Mamoste giyan ser çavê min re hatî. Zor spas mamoste. Kandîl Şêx Muzeyîn ez gelek şad bûm. Destpêkê de ez dixwazim piçekî tu behsa xwe bikî li ku hatî dinê, te li ku xwendiye, çi qedandiye piçekî behsa xwe bike û piştre jî em ê behsa berhemên te bikin. Spas. Ez xwe Qendîl Şêx Huzeynî wekû navê nivîskarî li bajarê Kerkûkê ji dayik bûme. Lê jiyana min piranî li Hewlêr derbas bûye. Xwendina min jî her li Hewlêr bûye. Heta min li Zanîngeha Cîhan bekalyoros xilas kir, zanîngeh qedand. Dû re ketim warên nivîsên rojnamegerî gelek rojname û kovaran de nivîsên min hebûn wê demê. Zêdetir wê demê edebî bûn, zêdetir di warên helbest û kurte çîrok min dinivîsandin. Sala 2010 min navendek vekir, Navend û Çanda Roj. Gelek çalakiyên me hebûn. Wê demê jî ew pirsgirêkên Rojavaya Kurdistanê wan re derket. Me gelek alîkarî kir, min komîsyonekî çêkir. Dûra di sala 2013 organization, organîzasyonek min ava kir bi navê Roj Med. Heta niha jî berdewam e. Em di warê zêdetir di warê roşenbîrî de çalakî, semînar e, konferans anî çalakiyên meydanî ye. Sala 2018 yekemîn berhema min çap bû, ew jî berhema 1001 peyv bû. Dixwazim behsa 1001 peyv bikim. Berê min gelekî ji warên ziman de min hez dikir, yanî xebatên ziman. Bi taybetî zimanên kevn, zimanê pehlewanî yan jî wê dibêjin pehlewî, zimanê Avesta. Min dî gelek peyvên hêja hene yanî gelek bêje hene di zimanê kurdî de nemane. Min hêdî dî kom dikir. Tesaduf min mamosta Qahir Bateyî li Hewlêr nas kir, min hevdu dît. Min got wellahî min mijar behs kir, bala wî kişand got tiştekî gelek baş e tu kom bike me bikin berhemêkî. Êdî me kom kir û 1001 peyvên bingehîn yanî ji terza vê ferhengê çawa bû peyvên bingehîn in lê peyvên ku ji peyvekî din çêbûne vana hemû di binê wê de yanî tenê 1001 peyv nîne ew tu hemû kom bikî belkî bi hezaran peyv be lê 1001 peyvên bingehîn mana vê ferhengê de jî her dîsan danî 1001 peyv. Berhema min yekem bû. Berhemên yekem jî bê kêmasî nabe. Ez dixwazim ji her kesê zêdetir xwe rexne bikim. Berhem hinekî wê belkî kêmasî ji di berhema yekem bû. Min her hinek jî hêşt ji ji weşanxaneyê re di warê teknîkî de ew jî hinekî di wir qelsî hebû. Sala 2019 gel mamosta axivî min got cejnekî me heye di şeva Yelda cejnekî pir kevnar e pir Taybet e, kûr e, girêdayî felsefe û mijara mîtrayî ye, bo me nirxekî mezin e, li Bakurê Kurdistanê heye tiştekî wisa got, na wela tune ye. Min got wela ger wisa be ez ê wekî projeyekî em ê Yelda bînîn Bakurê Kurdistan. Got gelekî baş e. Bo wê yekê min berhemêk nivîsand, Pirtûka Şeva Yelda. 2019 ez û pirtûk em tenê hatin. Li bajarê Wanê me Şeva Yelda pîroz kir. Bi alîkariyê mamosta Qahir û mamosta Muhsîn Ozdemîr. 2020 û 21 jî pandem hebû. Min nikarî lê bi awayê Zoom min semînar da li gelek cîhan. Par li Bakurê Kurdistan nêzî de 14 bajêran me Şeva Yelda pîroz kir. Îsal jî tesadûf war û Şeva Yelda di demekî de bû. Li vir jî me li gelek cîhan Şeva Yelda hat pîrozkirin û êdî Girseyek heye, pêşbaziyekî baş heye ji bo hem fêmkirin ji şeva Yelda çi ye, kûra hêvê çi ye û tiştekî zor zor baş e. Xencî wê min biyanîbûnek heye di navbera başûr û bakur. Însan dikare binirxîne yanî sedemê wê binirxîne lê biyanîbûnek heye yanî zêde hevdu nas nake. Ne di warê edebî, ne di warê rewşengî, rewşenbîrî yanî bi giştî biyanîbûnê yan jî hevdûrketinek heye bi taybetî di warê edebî de. Bi wê armancê min çend helbest pertûkekî helbestvanê me ye kirmancî min kir soranî. Ez naxweş bijim tercüm yan werger, werger nîne ew. Min soranî kir, hinek jî soranî min kirmancî kir. Armanca min ew bû êdî di warên edebî de jî, di warê nivîs de jî em kêm zêde hevdînas bikîn. Hevdînas bikîn. Êdî 4-5 helbestvan hem ji Soranî bo Kirmancî hem ji Kirmancî bo Soranî min werger kir. Sala 2021 ez û hevalekî xwe me evekî pertûkek nivîsand wekû sîstemekî fêrbûna alfabeya aramî bi Kirmancî. Ew jî li Bakur li gelek deran belav bû. Êdî xencî wê Latûzî berhemek e. Feylesûfekî çînî ye. Digel Konfûşyus hevzeman e. Li Çîn felsefeyê li ser felsefeya wî gelekî nirxandin heye, gelek fikrekî taybet e. Êdî li Bakur kêm zêde belkî hebin yanî tek tek lê min xwest wekû berhemekî ew jî em bikêne li Kirmancî. Sala 2019 li Weşanxaneya Soran li Berlîn çap bû. Çapa duyem jî par çap bû 2022 li Weşanxaneya Sîtaf. Dawî berhem jî Pirtûkî gewre. Niha rewşa pirtûkî gewre çi ye? Gewre erê. Ferhenga têgeha têgehên bedenê. Bedenê. Helbet 2008 ji 2018 heta niha ez li ser dixebitim heta îsal çap bû. Tariq Swêden heye bîrmendekî ereb e kuwêtî ye. Di warê geşepêdanê miroyî xebat dike. Di bernameyekî de behsa ew dibêjin zimanê laşî em wisa bêjin. Got di warê zimanê laşî de tu zimanek bi qasî zimanê kurdî xwedî qudret nîne. Kurd ji bedena xwe, ji hemû organên bedena xwe, ji hemû endamên bedena xwe diaxive, peyv çêdike, peyv tîne zimên, mana tîne zimên. Wekû tiştekî taybet behs kir. Bala min kişand û got ka binêrim çawa ye. Êdî bi alîkariya çend hevalekî ji bo her pênc zaraveyên kurdî helbet. Li ser xebitî min got belkî 100-200 rûpelek derkeve yanî her ew qas e ma çi be yanî. Êdî hat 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 serê wê ji nêzî 2000 rûpel derket. 2000 rûpel. Erê. Lê me hinekî wisa kir du stûn û me ewekî kir di pertûkekî na hezar û nêzî sed rûpel e çap bû. Helbet dixwazim tiştek bibêjim yanî ew ferheng dawî nîne. Yanî eger tu gund û bajar û zaraveyên din bigerî bêguman gelek bêjeyên din jî hebin ji endamên laşê însan çêbûne. Lê ew dibe yek dibe taybetmendiyek di zimanê kurdî de derdikeve holê. Yanî ew qudreta di zimanê kurdî de heye wekû ferhengek û belgeyek berdest e. A duyem jî kesên di warê ziman de, di warê edebiyat de dikarin sûd jê bibînin ji bêjeyên wê, ji peyvên ku tê de ye. Di warê edebî de, di warê zanistî de, di warê zimanî de dikarin sûd jê bibînin. Armancekê min din jî bi taybetî di warê zimannasî de dixwazim cihekî bigire yanî li ser wê jî dixebitim ku di warê zimannasî de ew taybetmendiyê zimanê kurdî em bikarîbin wisa bikin ku cihê xwe bigire. Baş e mamoste, niha xwînerên te li benda çi ne? Destê te de çi heye piştî vê xebatê tiştekî nû çi heye gelo destê te de amade? Wela gel mamosta jî mamosta Qeher jî wê rojê axivîm. Niha heft pertûk amade ye ji bo çapê. Sê ji wan ferhenga 1001 pey berga yek û du sê gelekî têr û tijîtir, baştir berga yek û du sê ye. Berhemekî din berhemekî etîmolojî ye, rîşenasî ye zimên e. Berhemekî din berhemekî mîtolojî ye. Mîtolojî di çand û dîroka kurdî de. Xencî wê berga du pertûkek bi navî 101 mijar. Ew jî berhemekî din e. Du berhemên din jî werger in, wergerên edebî ne. Saet xweş. Em ê li bendê bin mamoste mala te ava be. Spas dikim. Ser serê min re hatî.